Werzişvana nûciwan ya ji bajarê Hesekê Meyan Mihemed temenê wê 10 sal in di şampiyona taekwondo de li ser asta Sûrî ku li Şamê çêbû bû xwediya medalya bronz. Meyan ku di tîma bazên taekwondo de cih digire, di 27 meha şeşan de hate pêşberî dijberê xwe û dikarîbû bibe sêyemîn li ser asta hemû Sûrî. Her wiha piştî serkeftinê ew ala Kurdistanê radike û dibînin. Ji ber wê yekê jî rastî hinek astengiyan tê, dibêje ji ber hildana ala Kurdistanê komîteya dadweran puanên wê notên wê kêm kirine. Meyan Mihemed şampiyona Sûriyê ji Hesekê li gel min e. Meyan tu bi xêr hatî. Tu çawa yî baş î? Baş im sax çawa yî? Spas tu sax bî. Meyan tu bûye qehreman, bûye betela Sûriyê. Xweş e yek di taekwondo de wisa bibe reqemeke girîng, muhîm li Sûriyê bibe şampiyon. Xweş e. Hevalê te ji te re çi dibêjin meyan dema ku dizanin tu bûye yekem? Ji min re dibêjin ser xêrê be û înşallah timî serkeftî be. Te çend salî dest bi taekwondo kir? Ez şeş salî. Tu niha çend salî? Şeş. Niha niha Ez ana deh. Aha niha dehî. Yanî çar sal in tu taekwondo dilîzî? E. Tu dermerê te şikestine di dema lîstinê de? Na. Kê ji te re guhere bibe lîstikvana taekwondo? Hîwayeta min e kêfa min şêx tê. Ez çûm tay. Kê alîkariya te kir? Li mal. Xalê min. Aha. Doktor Serbest Berekat wî alî min kir. Got ez herim taekwondo. Û ev dibînim, ev jî ya dibînim te ala Kurdistanê radikî dema ku te tu bûyî şampiyon. Ew der ku derê bû dema te ala Kurdistanê rakir meyan? Çi bajar bû? Şam bû? Û ew ê ku te li hember dilîzî ew keçika ji ku derê ye? Ewa mir lîst. Ewa te re lîst. Ew Şamê bû. Aha. Avayê te ala Kurdistanê radikî ji te re hinek mişkile derketin dema te ala Kurdistanê rakir. Hekî mişkile çêbûn. Çi mişkile Bes ême me nekir yanî êm ala xwe hilda. Te ala xwe hilda aferim ji te re. Çi mişkile ji te re çêbûn meyan? Wexta ez Hesekê derketim min soz da ez bira bihim ku ez ê ala xwe hildim a Kurdî. Ê piştre lijna hakiman yê ku nuqte didan, not yanî puan didan, derece didan, tu dibêjî kêm kirine derecê te. Çima? Ji ber ala Kurdistanê? Niza bes keçik hîzama reş bû a min re bû. Temenê wê jî ne wek min bû yanî û belkî hekî duwezin jî dibû. Na ez dibêjim ev ala Kurdistanê dema te rakir te got ji te re mişkile derketin. Di cewla di dua de bû. Ha çi mişkile ji te re derxistin meyan? Ev mişkile bû eno yeka hîzama reş pê re bû. Yanî temenê wê ne wek temenê min bû. Hepkî wezna wê ne wek a min bû. Meyan her serkeftî bî, xewna te çi ye di taekwondo de? Xewna me ez hîzama reş bibim, ez bibim muderriba taekwondo a duwelî, bes ez dixwazim tetewirî di hîwayeta xwe jî bikim û di xwendina xwe jî dikim. Xwendina te de çawa? Di xwendinê de tu çawa yî? Ez baş im di xwendina xwe de. Sefî çendanî? Ez ji awa elam. Aferim. Sefî çendanî? Ez a pêncan. A pêncanî. Serkeftî bî. Meyan kezî keziya te jî pir xweşik e. Te jî şîrîn. Bas. Gelekî şîrînî. Ev te ala Kurdistanê jî daniye ser keziya xwe. Emir dirêj bî, serkeftî bî û di xwendina xwe de jî û di taekwondo de jî her demê yekem bî. Zor zor spas. Meyan Mihemed şampiyona Sûriyê ji Hesekê. Dixwazî tiştekî bêjî? Derej. Bijî.